Laf khayr Tamam rahat. Dualarını inşallah. Eyvallah serçe eyvallah. Khayr hadi. Merhaba. Erê rast ez derketim dê bi hezara hevalê me di hundir de hene, hevalê me yê nexweş, hevalê me yê dûr li heq di hundir de hene. Îcar ev va süreca bi xwe re tiştekî çê bîne yani. Süreca ki serokatî jî pêş xistî ne süreca ka wer ew e ji rêzê ye. Yani bingeha wê ye lê dewlet xwe giran dike. Yani rastiyekî ev e. Bira bira em vê zanibin tabî ki em bi gelê xwe serbilind in. Em bi gelê xwe jî bawer in. Yani gelê me vê hêzê dide me. Em vê hêza xwe jî ji gelê xwe digirin. İşte vê sürecê de yani divê ew ê de eger em hinekî şiyar bin, em hinekî serxwe bin, Bi rastî jî tiştekî ku çê nebe tune ye. Yani destê serokatî xurt e, em gerek hîn zêde xurt bikin. Eger em xurt bikin ew evek çê bibe. Yani belkî hûn jî dişopînin hikûmet zû da va tişta qebûl kirî ama hergî derê dirêj dike. Hergî derê dirêj dike divê çi yani em dîroka Tirkiyê mêzekin Şerê cîhanê yekemîn de jî yê duyemîn de jî teva şer nebûye ama ew xeta dawiyê de noxta dawiyê de xwe li alîkî girtî cihekî kî qezenc bike xwe li hêla wî girtî bi wî re bûye yek û va destkeftinana bi dest xistine. Aniha jî eynî tiştî dike divê belkî yanî rewşa dinê were guherandin ki em jî di vê derê de car di serkeftî. Derbas bikin car di Kurda wekî berê wekî sed salekî di jî di bin desta bihêlin. Yanî armanca wan ev ê ji bo vî jî eger em hember vî tiştî şiyar bin ji bo ki serkeftineka bi rûmet der neyê tune yani. Mala me em torinî ne. Em torinî li vê derê. Hevalê Elî Çîçek jî hevalê min e eynî em bi hev re xebatê me çêbûye. Erê erê xebatê me bi hev re çêbû. İnşallah ki werin berdanê binê zînder zîndana inşallah ki werin. Tamam hevalê Sinan hevalê te Sinan te var kirin. Sinan ew jî Sinan. Hevalê te Belkî derbas bîbe, em ê hev bibînin. Yani ser hevdîtina da ser parêzera da em hinek wekîl jî tên dihatin me derheqê pêvajoyê de ew digirtin, agahî digirtin. Yani heval baweriyê wan hene, baweriyê wan hene. Tabii ew jî heps jî niha pir ew e, giran e yani. Rewşa hepsê a yüksek güvenligê pir giran e, ne wek gotinê. Mesela 24 saeta saetekî tu derdikevî hevalandirmê 23 saetê te di hundir de yî. Ew tenê yî jî. Yani hinekî zehmet e, hevalê nû hatibin zehmetiyê jî dikişînin. Tabii tu çiqa alîkar bibî jî yani bi tenê ew nabe. İşte heval yani hêviyê wan hene ama hêviyê wan bi gelî jî yani hene. Yani dengê gel çiqa her hindir hindir hoqa hêz digire, hoqa bawerî çêdibe, hoqa hêvî çêdibe. Rast e, yani hinek hêvî hinek ew ji partiyanê ji serokatî em ya rast bi wî bêjin ji serokatî yani ne yani partî hûn zanin xwe fes kirî eger çiqa tiştekî ew tune bijî ama navê wî were ye hatî got xwe fes kirî çek berdayê ama ser bi serokatî dest xurtkirina serokatî pir pir girîng in heval gil vê hêvî dane ama vaye ji bi piştgiriya gel dibe yani. Heval wanî ne. Heval bi vê bi vê awayî ke heval hevalên hindir. Heger rewşa gel yanî gewle li ser piya bimîne bibîne hinek tevgerê wan bibîne gel ê hindik pir xurt dibin. Yanî hêviyê wan jî çêdibin. Dema hêvî çêbibin jî berxwedan jî ew dibe yanî geş dibe. Wele em ji gelê xwe hêvî ne a ki hêzê dide me gelê me ye. Em hêza xwe ji gelê xwe digirin. Hêz gel çiqa hêzê bide me em ê yanî tekoşîna me yê hiqûsa bi serkeftî derbas bibe.